Di sala 1965 an de Randy Gardnerê 17 salî ku xwendekarê lîseyê bû, 264 saetan şiyar ma. Ev jî tê wateya ku 11 rojan qet ranezaye. Di roja duyemîn de çavên wî asta lêhûrbûnê winda kir. Roja piştî wê jî êdî nikaribû bi destan tiştan nas bike. Roja çaremîn jî Gardner kete derûniyeke sersar û ji xwe aciz. Di encama ceribandinê de bi zorê dikaribû konsantre bibûya. Bûbû kesek paranoyak û êdî halûsînasyonan didît. Gardner beriya bi nexweşîneke derûnî an fîzîkî ya mayînde bikeve hat ser hişê xwe lê bêxewî di hin kesan de dibe hormonan xerab bike, nexweş bixîne an jî heta dikare wan bikuje jî. Pêşî divê em bizanin gelo bê ka em çima radizên. Ji bo mezinan heft an jî heşt saet xew bes be jî kesên nû xama nêzîkî 10 saetan divê razên. Ji ber sinyalên ku ji mêjiyê me re dibêjin em westiyane û ji me re jî dibêjin tarî ketiye erdê divê em razên. Ji ber peydabûna kîmyasalên wek adenozîn û melatonînê ku xewa mirov tînin em bêhal dikevin. Bêhndayîn û lêdana dilê mirov hindiktir dibe û kasê mirov firehtir dibin. Di vê xewa bi navê REM de DNA xwe baş dike û laşê mirov xwe nû dike. Li Amerîkayê bi texmînî ji sedê siyê mezinan û ji sedî 66ê xameyan bêxew dimînin. Ev ne nexweşîneke biçûk e, bêxewî zirareke mezin dide laşê mirov. Dema em bêxew dimînin hêza hînbûnê, bîra mirov, derûniya mirov û dema bertekdayînê zirareke mezin dibîne. Ji ber bêxewiyê mirov dikeve tayê û pestoya xwînê zêdetir dibe. Her wiha bêxewî sedema diyabet û qelewbûnê ye jî. Di sala 2014 de futbolhezek ji bo li Qûpaya Cîhanê temaşe bike 48 saetan raneza û mir. Sedema mirina wî krîza dil be jî li gor lêkolînan diyar e ku xewa ji şeş saetan kêmtir ji xewa heft-heşt saetên domdarî xeteraya krîzê çar car û nîvan zêdetir dike. Li ser dinyayê pir kêm mirov hene ku ji ber DNAya wan hatiye guhertin bêxewî ji bo wan rastiyeke eşkere ye. Ev rewşa ku wek fatal familial insomnia tê zanîn, laş di hişyarbûneke xewna reşkî de dihêle, destûr nade laş xwe berde himbêza xewnên xweş. Ev pêvajoya ku bi meh an jî salan dom dike, dibe sedema hişavêtin û mirinê. Lê gelo çima bêxewî wisa xetereyeke mezin e? Zanist dibêjin sedema wê ew e ku di mêjî de tiştên ne pêwîst in kom dibin. Wan demên ku em şiyar in şaneyên me ji çavkaniyên me yên enerjiyê dixwin û ev çavkanî bi tiştên wek adenozînê tên veguhestin. Û her ku adenozîn zêde dibe em bêtir dixwazin razên. Ev wek zordayîna xewê tê binavkirin. Tişta ku kafeîn jî dikin ew e ku rê li ber adenozînê digire. Her wiha gelek bermayiyên din jî di mêjiyê me de kom dibin û eger ku ev bermayî neyên paqijkirin em ê bêtir bêxew bimînin. Lê gelo dema em razên tişta li ber vê yekê dibe asteng çi ye? Zanistan mekanîzmeyeke bi navê sîstema glîmfatîk dîtin ku vê kombûna di mêjî de paqij dike. Dema ku em radizên ev mekanîzma çêtir dixebite. Ava mêjiyê piştê bi kar tîne û bermayiyên navşaneyî paqij dike û derdixe derve. Damarên leftê ji bo şaneyên jêbexşiyê di peywira rê de ne. Li gorî lêkolînên dawî ev damar di mêjî de ne. Her wiha dibe ku bermayiyên rojane jî ji mêjiyê me paqij dikin. Em dest nadin wan zanistan ku derbarê mekanîzmayên zîndîkirinê ya li pişt xewnan lêkolînan dikin. Lê divê em baş bizanin ku eger em naxwazin hiş û tenduristî ji destê me here, divê em xwe têxin himbêza xewa şêrîn. We ji vîdeoya me hez kiribe biecibînin, ji bo piştgiriya kanalê bibin abone, ji bo agahdariyê vîdeoyên nû pêl zengilê bikin.